Silav bînerê hêja bînerên xoştivî. Spas bo Xwedê ku ev e careke dî hemû hîn geştiniye vêk bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameyê Ked û Werziş. Keda me a vê carê jî kedeka cêwaz e ku li ser karê Kak Qadirî ew jî sexbêriya yarîgeha ya Nador ket. Karê wî jî bît gelekê zehmet bîtin rojane an berî ya ya yekê an piştî yariyekê sexbêriya vê yariyê ket. Kak Qadir tu bi xêr hatî ser çava. Xêr da xweşazî bît bi xêr hatin Încîl. Gelek spas bo te. Kak Qadir tu çi bû me piçekê behsî karê xwe bikey rojane tu demjimêr çend tê demjimêr çend çiye ve? Hema rojane saet heşt dest pê ditêm. Ewilî dê ferekê dûr melebê xirê zivrim. Diçime daxilî melebê de. û piştî hingî heke min ez ev xwe heyv bîte çar ezbû. Ezbûa min leb hebîtin ferqeş ezbûa min leb nebît. Ezbûa min leb hebîtin ama bes dê dirîn û textît û û şebeke û tiştê tusa vebît. Û ezbûa min leb nebîtin qut'et pîç dibin, derman, kunkirina melebê, tu av nemîte di melebê de. Û me sê new'ê cihazê tên. Cihazê dirînê me ye hey. Ew ezbûê Du ca em û cawaz e jî. Mena zivistan ezbûê carekê, li bez li biharê meselen ezbûê sê ca heta çar cara, li havînê pênc şeş cara ezbûê îhtîmal hene ma her roj ezbûê bîtin. Û cihazê kunkirinê li zivistanê eks e, ezbûê heyvê di sê cara bîtin û li havînê li heyvê carekê bîtin. Ew jî sebeb Cihazê kunkinê zivistanê baran û befr û ewê dîn e, de ew av bişte xwar nebîte ser melebê. Havînê em mihtacê avê ne me nebîte av bişte xwar. Belê kak Qadir tu çi diristahî behs dikey ku va xîçka tu çawa çêdikey, şebeka çawa danî yanî hemiya ev e kar pê dibêt. Tu hemiya di rojekê de çêdikey? Ne ne ew nûke meselen dirîn min izbu'a le'eb hebîtin şem şembiyê dihêm mel'ebê hemiyê fihas kem hemiyê kontrol kem ji serî heta binê ew qut'et min ew min çêkîn ka cihê xwe girtiye cihê xwe negirtiye û êkşembê dê mel'ebê dirim xire. Duşembê di bend hemiya mel'ebê xirê kema bendik. Hemî bi qiyasat in, bi dîf qiyasata xet bi derkevin. Sêşembê spêdê textît kem, îhtîmale sêşembê îvarî an çarşembê spêdê wehdeka tedrîb dime ferîqê. Û pêda heke le'ba me li pêşembê bîtin, spêda pêşembê dihêm di li ser van xeta xira çime ve di cihoz bît bo le'bê. Yanî wekî pişkinîneke tu lê tê hemî. Û berî le'bê jî bi saetekê du saeta şebekê ter do gola di hemiya pişkînekî lê kem. Sehkê min çi erd nederketîne çi erd neqetiyayne û diya cihoz bît. Belê kak Qadir bes eger hefteyekê de an îsbuayekê de yarî hate kirin û baran bû. Belê. Wê wê kartêkirinê ser Gelek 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 gelek. Heke nûke mesela Karê te bi zehmettir li gelek bite mana bite du qat. Mana ke mesela heke mel'eb ya hişik bîtin ihtimala le'bê xirê çar heta pênc qut'eke rab bin. Bes heke mel'eb baran bîte tetar bîte ihtimala sîh 35 qut'a rab bin. Ya geştê le'bê le'ba duhûk û cewiye ya geştê heta 700 qut'et biçîket rab bin. Le'ba duhûk û quwe cewiye le'ba kasê. Û te pê guhorê wa heye? Tu Min hebû bes haliyen ev teqrîben nêzîkî du sal e me pê guhor teqrîben hema yê beref nemanê ve çit. Kak Qadir ev frîziye wekî dibêjin çend sal hatiye danan û girintiya wî çend bû wextî kompaniyê danay? Ev ev sala dehê hatiye danan girintiya wî bû sê sala danan bû. Ew jî bi şertekî heke siyane li dîf wan bît. Sê sal e. Bes heke siyana li dîf wan nebîtin, girêntiyê şeş hêva zêde nedida. Boçî pa ev yarîgeha Dûrkê her wisa ma û em dizanin yarîgehên diyên Kurdistanê û Iraqê her tiştek saxbêrî ye. Saxbêrî ye. Saxbêriya dirist. Nûke gelekê yarîgehê li Iraqê ti şehade nînin. Ha te bawername hene? Min hey. Min hey min her nefsî şerîka ev frîziye dane. Şehade min teqrîben şehade de heye li Ewropa. Ser mistewaya Ewropa. Ser mistewaya Ewropa. Û kak Qadir em behsî frîziyê berî keyn û vê gavê. Kîj kar bi zehmetir bû yê berî kê an yê vê gavê? Xwedê yê berî min xwe karê yê frîziyê berê nekiribû. Bes me dît bes mala da me hemiya hebû. Ev heyvê carekê heta du car em kîmya dikin. Yê berê teqrîben şeş heyva carekê kîmya nedikir. Haniye jî nûke jî. Mel'eba zêrevanî îhtîmale ev heşt heyve kîmya nekî. Mel'eba zax îhtîmale ev pênc heyve kîmya nekî. Ev ne ev em heyvê 318 hezar heta 320 hezar bes dermana bû dikirîn. û dermanê xwe ji derve tatin bes pa ev teqrîben ev korona hatî ev wad'ê biçekê nexweş e dermanê bedîlê wê Erbîl em tînî. Belê bes pa vê gavê te hindek aletê te tu bi kar tînî sana hîtir nîne şî berîkê. Zanî şûlê bi zehmet. Karna karkirina wê bi zehmet e. Eh û şûlê zêdetir lê hatî. Menûke berîkê mel'eb kun nedikirin. Nûke em ez heyvê du ca heta sê ca mel'ebê kun dikey. Her cayek em kun dikeyn heşt saet heta heşt saet û nîv ez bimîne pê ve. Her carekê wextê mel'eb tête kun kirin. Heftê de çend cara kun? Ez ne heyvê sê cara. Heyvê sê cara. Heyvê sê cara. Derman kirin ke bes nuke derman kirin dê bi sanê terê lê hatî ji berê. Nuke ez bi saetekê mel'ebê xirê derman dikim. Berê îhtîmala pêşe saeteke derman nekir. Bo cihaz nebûn. Nuke me cihaz heye. Ew jî Qadir bes û pisyareka diye textît kirina van a dem pê dibêt. Û tu gelek tê û çî. Te carekê bi xwe hejmartiye tu çend pêngava hatî û çûyî tu rojê de. Heta heke her cayekê textît dikin heta 7000 pêngava diçim. Bes textît e. Bes textît e. Kamil mel'ebê textît dikey 7000 pêngava ez pir veçim. 7000 pêngava. Ez ji ber xet carekê na derkevte ev xeta. Hinde hinde xet tên du car sê car û ke xet ke ev rexê sohê xeta û xeta rehanê ferq e. Ev xet erdê leymen rawestiyet û erdê eksê leymenî ew vêtin xetek mana carek zêdetir bîtin. Do leymen ne taysît nekevite çavê leymenî. Bes li Iraqê nûke nîne em Iraqê yek car textê dikin û derdikevin. Belê kak Qadir û weko dijî dorman dorî Sahet û tê çî tu çav dike yarîgehê kaç e ew jî hatin û çûneke bo te. Eh taban. Û berî bernameyê dest bikenî te gotî rojane jî ez werzişê dikim. Ez eh werzişê dikim em wekî din bû xwe ez dikim ne ne ji ber şûlê. Belê. Dibît tu mirovekê werzişvanî jî tu zanî tu kar jî dikey û werzişê jî dikey. Belê li vêrê mamostayekê werzişê li gel me ew dê bo me pitir Karê Kak Qadirî diyar ket ka livînên werzişî çawa tê dane û çi rêk dirist kar biket baştir e. Belê bînerê ji nike jî mamostayê werzişî yê li gel me ye rastî jî cihê serbilindî ye bo min nike ez pêşkêşkarê vî bernameyê gel mamostayekî werzişî û rojnamevanekê kevinê parêzgeha Dokê pêşkêşkarê çendîn bernameyên werzişî ye li çendîn kanala kar kiriye. Mamosta Îhsan tu gelek bi xêr hatî, gelek spas bo vê delîvê. Gelek spas bo televizyona Badîna Sed bo vê delîvê zor spasiya we dikim. Gelek Mamosta gelek spas tu me gelek pisyar ji Kak Qadirî kirin ser keda wî ku sexbîrîkirina yarîgehê ye, dana nav frîzî û textîtkirina we. Karê wî gotî karê min gelekî bi zehmet e. Belê. Tu dibînî karê wî Livînên werzişî tê de hene. Belê. Zor spas. Destpêkê vê diyar e ji dirûşmê werzişî girîngiya wê bo mirovî. Şilayê saxlemî û navûdengiyê. Berdewamiya werzişî jî wek em hemî zanîn kak Şivan berdewamiya jiyanê. Pilangekê seriştî dîrî ji êşa azarên kujek. Ev rike seranserî dinyayê pîtekê mezin bi ketê werzişê tê dana. Çi şilayê danana jêrxaneya werzişî wekû yarîgeh û holên werzişî. Çi şilayê birêvebirina çalakiyên werzişî ew ê tênekîne ser astê ya na dîsan hilbijartiyên nîştîman ser astê qutabxanan. Werziş wekû diyar mamosta Şivan hebûye her hebûna mirovî salî ye erdî. Her demê mirov fêrî hindê bûye ku darûbera bi kar bînî bo jiyana xwe a rojane. Yanî mirovê berê wextê Karek kir an kedekê dikir keda wî eşwayî bû nazanî ka bû çi dikir. Belê pêtî vî bi hêzê û yani tuxmêt leş sivikiyê hebû ku hêzê û lezatiyê dîsa mironê û reşaqê û xwe guncandê da bişît meselen kevirekî pirgî bişît kîviyekî pê pê birîndar ket tu kîvê bigirî tu bikete xanim bixwe. Bêguman werziş qonaxa da bûrî heta îslametî hatî heker em em hemî zanin pêxemberê me silavet Xwedê ser bin Diyar kiriye ku nîşex zarokê xwe bidin siyarbûna hespa dîsan melevaniyê her wisa armancanê û pêşkeftin bi xwe ve tîtî heta geştiye çarxêmê ev rûke ku em hemî geştine wê qenaetê ku leşê saxlem ku mêşkê saxlem leşê saxlem daye. Ji ber hindê jî dinya hemî vî pîtey vî det. Eva pisyara te derbarê ya kak Qadir ka Qadir Wekî ez zanim serboreka dirêj vî buwarî de hey. Belê min rastî ev wetket fi'len werziş e. Belê vê bizanît ka Qadir û her kesekî ji me çi fermanber bît, çi karker bît, çi rêveber bîtin. Her kesekî ji me bizanît vê bi xwe daymen werzişê bizanît weke ew eweliye bi xwe. Yanî naçe bît tu bêjî ez werzişê nakim. Hema her kesekî ji me bît. Çi jin bît, çi kur bît, çi pîremêr bît, çi piçîk bît, çi pê gehiştî bît. Her kesekî ji me lazim e werzişê bikete Eweliyat bi xwe. Boçî? Yanî pêtivî ser me, herêkiş me, her çi nebît hefteyê de çi ne sê roje dete werzişê. Û ez dibêjim gelek nîne dîf ilmî dibêje te heke tu wan sê roja de saet û nîva bideye werziş yanî rojê wan sê roja de her rojê nîv saetê bideye têra hindî heye ew ê bi xwe xweşiyê di werzişê de bînît. Ema ew ê divêtin yanî werzişa xwe pêş bixît zevleqê xwe pêş bixît û dîsan singê xwe bi der bixît û edaletê xwe zikî çi biketin. Ev e pîtî hindî ye ku pênc heta şeş roja biket. Di mavê ku di werzişa wî de jî Saetek bît heta saet û nîva. Yanî her rojane. Bes mercekî li vê rê jî da ku melel bo çênebît bişte te heker tu werzişê bikeyî rojane pêtivî ye. Mesela yekî wekî kak Ebdulqadirî wekî ez niyasim û min pê zanîn ser hey. Tu wextê xwe de yarîkerê gorapan û meydanê bûn û xudanê nimrêt pîva bû qutabxane ser astê qutabxane. Rast e ew rêveçûnê diket bes heke berdewam rêveçûnê diket berdewam kete qar bes bo hîwayeta wî ew e berî nikewî hey. Heke bes çi biket, dibûyî mele çi bit. Lazim e rojekî bide te yariya futbolê, rojekî biçite qa'a serê xwe micî diket gel heval an cûrekî bide te yariyên cengî da ku melel bûyê çi diket û heke bijin berdewam bîtin ser werzişa xwe. Hemî corên werzişê. Belê bêguman yanî lazim e tu tenwî bî. Bes ev ew diket sadasad werziş e belê ne a rêkûpêk e, ne a munazam e, em şên bêjin ya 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 eşwaî ye. Bes ew lazim e piştî karê xwe Her delîvekî bide te werzişê. Çimkî bo çi ew lîvînê te diket çivît ew lîvîn hemî ne dirist in mesela rabûn û rêştina wî an hatin û çûna wî yanî rast e şoarê pê nekir bes dîf axivin dikî ew 7000 pêngavê te tu rojane diborînîtin bi rastî tê te hejmardin û ev e çi faydî wî ketin dê faydî wî ket bes bo tenşîta dewra demewî yanî bo hindê bes wextê nesîhetan bû wextê hatin û çûnê diket daymen bila muhawele bike çimkî daymen ya wî serpiya ye muhawele bike serî wî yê çemiyayî nebît. Daîma nazarayî bo pêşiyê bît. Hemî gava çar metre heta pênc metre nazar bo pêşiyê bît da ku hinde cara yanî da ku berdewamiyê ku bizav û çalakiyê xwe bike nav yarîgehê de. Belê mamosta te behsî karî kir te gotî bi şêweyeke ne durist kar diket. Çi bû wî şilovekê ku bi şêweyeke duristtir kar biketin? Aha vica vê eşwayî me nim gote te yanî ew lazim e piştî karê xwe bi dimahîk tînîtin. Yanî delîvekî bide te bi karê dirist. Herekatê xwe dirêz biket, xwardaneka siviket, temaniyê xwe dest biket. Nava karî de yanî. Nava karî de jî mesela şê te kir, mesela yani ev tiştekî şiraket, danî tu kolî tekî gotî ew dî ketin. Jî rêkê dirêsê de heke mirov raket û danî. Belê bêguman rêkê dirêsê te. Mesela rîşnawî û rabûnawî lazim e pêtîviye ser wî rast û te xar. Yani hint hint pişta xwe xar neket û gelek nemîte nemîte wî haletî de her gaveka şuur kir ku mesela pişta wê çi trabîte ve hindek temanî careka dî siwî diket. Yani her karekî diket pêtîviye muteqati bît û navbirê bide te xwe taybet teqil şu hest wasiyan diket. Naçî bi ser wasiyan de bijî tola ma ez dê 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 de kada tamam ke me vextî xwe biket çunkî bîtil li wê rojê de kartikî ser wî diyar nebît bes piştî مثلا çend heftiyeka bît kartîkirin li ser zafrekî Tirkiyan an hestikî Tirkiyan heta pê Tirkiyan heta destê Tirkiyan ev. Belê. Belê mamosta em pisyareka dî kak Qadirî gotî ez pitir heş demjimêra kar dikem. Tu nabînî ev edî kartêkirinê li wî ketin. Xwedî heş demê bêhin bêhin vedanek. Belê me me got yani van heş demê demjimêra ke serî biket ya xelete pîtîviya navbir nav de hebin. Her gaveka ço me gotî hestip giraniyekî biket leşê xwe dan hestip mandîbûnekî biket pêtiviya navbirekê bidete xwe her saetekê her çi nemît 15 xuleka bidete xwe bo hindê da bişit bijin neşata xwe vegerîn teve bişitin berdamiyê bi karê xwe bidetin nav yarîgehê. Belê Kak Qadir her behsa feyziyê yarîgeha Doget kir û taybet em em ya jî zanîn pitir ji kar dikevîtin ev frîziye ku ji ber yarîker tê de yarîken bo çi ji xirab e pitir Kak Qadirî gotî yariyekê de pitirî ji 700 parça rabûn Kak Qadir te got. Le'ba duhok û quwet cewî ye bû. Pitir ji 700 parça rabûn. Belê em ku bîner wextê wisa berê xwe deyne yarîgeheke em wisa hizir dikin ku wekî baxçekî ye. Yani wekî baxçekî tê te pê çav me ka tu çawa baxçekî li mal çikeyî bes ev xwe wisa niye. Yani şêwazê dirustkirina yarîgeha yani mercê xwe tên. Yek ji wan merce ew e carê ewlî tu bivêt biyavekî çêkey bo kirina yani sifatê muwasefatê qanûnî tê te bin. Mesela kem bizanîn mesela futbolê de ew karê Qadir ser diketin ew keda ew diketin futbolê de ew piyê pêgî de pindek muwasefatê qanûnî pêtivî. Ya xala duwê ew e lazim e tu hindek Teeyunat hebin ser erdê yarîgehê. Ew erdê yarîgehê pêtiviye berê xwe bideyê ka axa wê ya çawa ye, ev qîza tu bi kar tînî. Carê ew filîziyê tu te çandî an te înayî. Ka ew çi ye ka astê seqayê wî devera me ye a ne çikî cêwazî heye navbeyna seqayê vêrê ke seqayê bo nimûne yê Ewropa. Berê xwe bideyê ka hûmoza çend tê de emlah çend tê dane wekî wî îşaret pê dayî ka av çend mîte ser ka av masifî hene wê avê bene xar demên cuda de bi taybet zivistana de. Her wisa ew karê ew diketin Yêt reşandina yarîgehê mesela ew ma reşit ew ma reşit kar tînît vêt zanîtin ka gehte hemî ciha çimkî heke ne gehte hemî ciha bo nimûne evel pêşa me vê sekir vê lê zere vê lê he keske berê xwe mena wê av nagehte hemî ciha vêt yanî hizrekê hindî jî biketin ya dîtir jî yanî şemiya girîngtir ew e vêt em bizanîn ku yanî yarîgeha futbolê ne wekî çi yarîgehê dî yanî cêwaziyê hey Yarîgeha futbol bi hikmê ku îhtîka geleka tê de, milmilaniya tê de, hevrikiya dijwar a navbeyna yarîkera tê de, şehta yarîkerî bigire û pêalinka bigire û xwehilavidinê bigire û hatinoçûna we berdewam tê de bigire û gel ew seqayê ew em dibêjîn. Ber hindê jî ku dibêjin filîzî wê lazim e yê cuda bît yanî û lazim e yê wisa bît ku zî bête ve. Wekî wî gotî ez hinda cara di hefteyê de sê cara Ew dît ke meselen dirîtin ew me'nawî ew e serî ku bijim erebî bijin serî intişara zî rad bîte ve. Ferqe wekî du ke mala xwe çikên çi bîte em du sê heyve ku carekê ew dî xwe filîzî xwe mal dirîn. Bes ev e hikmê ku ew ihtîkaka ser berdewam yarî ser têne kirin ji ber hindê jî vît vît yê cêwaz bîtin. Taybetî yariyên baranî kak Qadirî gotî eko baran têt Bêguman bêguman ev bes e ku baran tê yani ez zanim ev yarîgeh wisa çêkirî wextê baran tê lazim e mesfî bin edî ve hebin ew baran hemî tê de tê de biçite xwar yani ev dîf sexletên nîvdewletî yê her yarîgehekê lazim e wisa bin belê. Bo delîl jî wek axaftina Sêdê Ihsan leba par par û pêrar leba Duhok û Hewlêr hemî mel'eb Rawestîyan le'bet hemî mel'eba rawestîyan ma eda mel'eba dûkê ne rawestîya. Çipka vê namî te mel'eba dûkê de mesfiyet wê reqemê kin. Frîziyê wê dereceyek e. Û ya Zaxo ji 2015 heta nika ve cara sî hesêbê hate rakirin. Ya Erbîlê her sal tê dikin. Mel'eb şe'eb heyva deha danay ev heyva 12 alê hate ve. Ew jî delîl hindê ye ne ne frîziyê baş û ne sexbêriyê baş. Bele. Sexbêrî geleka girîng e. Lew ez pêşniyar kim yanî Seyda Şivan. Yanî pêşniyara min ew e bo hemî dezgehê werzişî bi taybet yana Duhok jî kargeriya yana Duhok ku pêdiviyê li ser wan yekek hebît. Yekeka çandinê. Ji bilî vê gavê vê gavê kargeriyeka heye ya werzişî werzişvana tê de bi kar re revebirên. Yekeka çandinê jî hebît bi birêvebirina yarîgehê. Bo çi ev yarîgehe dê baş bît bo çi ew yarîgehê ev ê gel ev herdukî dî ê baş na. Mena wê ew e ku Kak Qadir Neşêtin van hemî kara bikin. Pêdiviya te wek wehdek hebît, yekekî te hebît, bes tu ya girêdayî çandinî bît, girêdayî sexbîriya filîzî bît û avdan bît û ew dermanê te cenabî bît û ew amîr ew pêdiviye ew amîre jî berdewam bêne parastin û berdewam yarîgeh bête nîjenkirin. Yani heker ew wekî wî gotî heker mudê wê sê sal bin ya sexbîrî ev ê neh sal û deh sala xwe bigirîtin ev eşek bijîn şiyanê kesokî ye. Ji şiyanê wî jî ta radekî ne. Ev neşit her berdewam bît ser hindê heker piştevanî bo wî neyête kirin û amîriyet pêtivî neyêne bo wî neyêne berdestkirin ku bişit karê xwe pê encam bide. Belê mamosta wekî ya diyar ku Kak Qadir jî du barnameyê teyn bi vî karî vî kedî û her kesekê şaraza bî di warekî de barnameyê teyn rahênerî bît barname bît heta bîte rahêner. Ev jî wisa. Bo çî ev barname wekî Qadirî Kak Qadir te welat Holanda bi dest Holanda min nefsî şerîkê. Ev nefsî kompaniyê. Bo çi bo nimûne yarîgeh ya na Zaxo an Hewlêrê yê dijî kadirekê wisa dirust nakin bi xwe Da ev yarîgehên wisa can. Ê manê heta vê gavê berpirsên me yê werzişî tênegihiştine ku yarîgeha ne baş hingavtinê peyda diket. Heta vê gavê. Heta vê gavê tênegihiştine ku wekî komtalekê xîzî yê pês di nav yarîgehê de bît bi yarîkerek pêt an kendikorek hebît bi yarîkerek pêt tê de hingavtinê peyda. Vê bi xwe qenaetê çêkin ku êdî pêtîvî ye ser wan pêtîvî ye bizanin ku yarîgeha rast nebît ya dirist nebît di hingavtina baş. Ev hingavtinê vê gavê çêdibin hemî sebeb yarîgeh. Gelek cara em xwe Di nav cadê de jî dibêjin gelek car ev yarîgehê biçikirîn bûne sebebê hindê ku hin çinkî erdê wê req e. Naçî bi diyarî ser bête kirin. Belê vê gavê ew diyar dane xelkî, xelkî kiçî bi xwe ava dikir. Rojane gencên me pêtwayê şikên, pêtwayê seqet bin, hema ji werzişê hemî lê dikevin ser vî tiştî. Pêdivî ye berpirsên me yê werzişî bizanin êdî çênabîtin tu ser yarîgeheka çinkî ew dem nema, ew dem nema ne dirust naçî bi tu werzişê bikî. Bêguman û bilî hindê jî mamosta vê gavê dinya pêşketî gelek ca yarî şêweke zindî têne veguhastin û ew yarî gelek wisa dibê serwer bo Kurdistanê û an riyê werzişa Kurdistanê gelek ya kirêt e. Belê yanî vê gavê girîngîdan bi jêrxana werzişê rastî kak Şivan geleka girîng e. Her welatekê yanî yek ji sîmayê şaristanî ye mesela eger bo nimûne eger gavê firokek ser bajar re yekî sîmayê şaristanî du bajarî Yek ji wan yarîgehên ji bilî otêlet mezin û an şari'et berfireh û ji bilî van yanî li ber xwe dehek û ser re çî mel'eb tête pêşavkirin. Ji ji ber hindî jî yarîgeheke baş te ya dîn de delewtî hebîtin pêtiviya tu çavê xwe bideyî yanî bi erkê me hemiya ye. Erkê te ye wekû ragihandkar ku tu berdewam behsî vî babetî kir erkê kadîre wekû keda wî berdewam gazîn dê xwe bigehînîtin. Cihatê berpirs bêjîtin eke rosa em wenekên he wenekên he hikmê ku te gotî bo bernameyê hey vêt berdewam ku bîn sexbîriya yarîgeha xwe biket û karê me jî wekû mutabi em berê xwe bideynê em jî van tişta pêşav bikeyn bo hindê yanî bibite roşenbîriyek li def me em bişin ku bijin her babetekê werzişî em bizav bikeyn pêş bixîn û berdewamiyê pê bideyn. Belê. Mamosta em pisyarekî serkarî bikin kak Qadir her çar werza de kar diketin. Cilûberg gelekî muhim e. Her werzişvanek cilûbergê xwe yê taybetê heye. Kak Qadir jî li vîrê şêt me de bo nimûne cilûbergên reş havînê kar biketin. Barkê çê nabêtin çikî lazim e cilûbergên we taybet hene. Yanî her kî mesela ber xwe dibû çiyê kare bê cilkî wî taybet e bû çî mecalê hendesê cilkî wî taybet e bû çî yanî yê bajarvaniyê cilkî wî taybet e. Her wisa cilkê evê karê meselen sexbêriya filîziyê yarîgeha dikevin pêtiviyê wî jî cilkekê taybet hebît û berçavkirina her du werzên sala jî bête kirin wekî caran bête gorî. Yanî zivistanê welê nehêtin ku baran leşî pişte xar û nisax bîtin û li havînê jî welê nahêtin ku roj kartêkînê lê biket û yanî Welê saxlemiya wî tê ber hindê jî gelek û geleka girîng e ku wan jî cilkekê taybet jî wekî min gotî jî evê jî ser milêt Kargiriyê di nava dezgehê werzişî ku bizanin. Heta me pêşniyareke ke tu reya me wergirî ez pêşniyarekî dem bo hindê yanî xwe sibahî wekî wî gotî bo çi dime yek hebît bes wekî te gotî li seranserî parêzgeha Dûkê xwe dan bawer nabe. Bila ev e bi te wekî mînhacekî. Mînhacekî programên xwedîn de bi taybet Kulîca Perwerda Werzişî an Peymangehê Werzişî Tiştek hebî bi navê çandina filîzî yanî çi miş çi arîşe heye tu sê behseka tu çêkê bînî heta mamostayê te yê werzişê wextê çita qutabxanekî îhtîmamê bi yarîgeha xwe bide heke heye çawa bîtin. Çin gelek qutabxane rast e bara pitir çimento ne bes gelek me yê tên ne çimento ne meselen tartan e. Tu çawa şi tartanê xwe parêzî yanî bîte ew ji wekî roşenbîriyekî bo. Belê. Mamosta xwarin geleka giring e bo her kesekî. Xudan ked bît yan werzişvan bîtin. Û wekî me diyar kirî ku her çar werza de bît xwarin ya jêk cuda bîtin. Kak Qadir xwarinê tu çawa bin baştir e? Hikmê ku min guhê xwe dayê ku heşt saeta kar ket ew pêtivî pitir sê wecibît me heye wê yasa ye bes pêtivîya ser ka Qadirî daymen wecibîtît munazam bin. Yanî wextê ew saet heştê te vê daymen saet heft bixwit. Daymen heke sê wecbe bin daymen wextê heke ew saet êk û nîv bixwit her êk û nîv bixwit. Wextê êvariya mesela mexreb ew dixwit saet şeş xwit an heft xwit. Her tu dayim bo çi çingî heke te te xwarina xwe yanî munazam nekir ew jî dikar dikînin ser ser me be meîdî te pê tibêjî çingî bo çi zanistê werzişê de ew e yanî meselen kengî mirov heste xwarinê diket ev diyeka hey dibêjinê hypothalamus demagê însanî de yanî em hingî şuurê pê dikin resen dibite gulopekî gulopekî dilê de dibişte te meîdî te muhtac e tu tiştekî bike tê de bes bo wî bi hikmê ku karî wî yê berdewam e û behsê her saeta dikir Ya ji mo re heke ew wecbata bixwit û ew wecbatê giran nexwit. Pêtivî ye wecbatê xefîf bixwit û bes bikete gelek wecbe. Hat navbeyna de. Çimkî bo çi gel mirovî xwarin xwar resen mirov çi lê têt xav bît û xamil bît û heke meselen tu xav bûyî carekî du cara çi bît kartekî ne ser te biket sibay tu meselen kislan bî êdî neşê berdewamî bi karê xwe bidey. Di wextekî welê hî dibîjî dê ka divê hêlim bo bêneka dê ka divê hêlim bo sibahî bije dê bite ser hesaba ev tiştê heta nike te parastî te çavê xwe dayê. Belê mamosta ev e nêzîkî 20 xeleka me ji vî bernameyê çêkirin. Me gelek kedên cêwaz înan. Keda kak Qadirî tu nabînî ya cêwaz e ji wana bît livînê dibî baştir in şêt wana Bêguman bêguman bes ya wî ya vî çarçovekî ye. Bes em bît yekê dî meselen yê kedekê dike ji derve wî carê bes ev daimen. Ek tiştê li ber çavê tu ew jî yarîgeha Dok e. Tirsim meselen berdewamiya wî wekî ez bîşte ve neh sala ta redekî bûyî melel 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 çê bibî van ecwa çikî berdewam ev tiştê yê pê çavî daima min însan mihtacî guherîn e. Ez bes bes vê tê de bînim. Ez bêjim yanî baştir ew e wextekî ew werzişa xwe diket Ev ji derveyî ew dî ku min gote te yanî em şên werzişê berî em bîne vê lê bikin wekî Ewropiya ku wextê berî çine dewamê diçît werzişa xwe ker dê tişnî tişta xwe ku diçît neşê tişte dewamê yekê hê êvariya dike te yê pê çine bî bo teqwiya leşê xwe ezelatê xwe mesela ya ew lazim êvariya bikin çike ew cêwaz e ew tedrîbê berdewam dikin wekî ilmê tedrîbê dibêjin rahinan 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 paşî tu xwe tu xwe biceribînî ew divêm gehne mistewayê te bilind Ew ew cuda ye. Bes ya wî ez hez kim wextê ew werzişê diket ez hez nakim her nav van ecwaya de bike. Çimkî ew melela bo ji van ecwaya de çêbûye. Ne salek û ne du ne sê ne çar û her nefsî van tişta û nefsî vî karî yê diketin. Heke bi xwe meselen wextê xwe mijîl dike ji derve bila tiştekî cîwaz bibînêtin ya ji me re baş be. Bele bo nimûne şêtin melevaniya ez bar kem dike melevanekî baş e jî. O werzişvan bû dîtin melevaniya jî dizanin. Mamosta pisyareka diya geleka gireng. Bo xudan ked û werziş nivistin çenda gireng e? Nivistin gelek e. Mirovê normal kak şivan yanî pêtî vê şeş heta heşt saeta bimît. Min gotî jî lazim e ew jî munazam bît. Çimkî heke tu car saet neh binivî, car saet deh binivî, car saet du binivî, car saet sê şevê binivî. Ev netenzîmî ye. Yanî ev gelek cara dibêjî vî mirovî cata dilî lê de. Ew nizanî te esbab çi ne. Bes yekî ji wan esbaba ew e. Çimkî nivistin lazim e demê xwe dabî te. Wextê ew şûlekî gîran ket, heke zêde jî bin vê çi mişkîle tê dayîne muhîm xwe murtah ketin. Bes wextê normal kar ket, yanî PTV'ye ser wî her çi nebî şeş saeta heta heşt saeta nivî dica nizanim ka kak Ebdulqadir şeş saeta heşt saeta nivî dane. Demjimêr çend nivî demjimêr çend radî? Tu heşt û tu ez diyarî bes. Dê ez tivim heftê ez nîş xeber Normal hemî gava. Xwe li Ewropa ceze wisa bûn. Xwe ji derve ceze wisa bûn. Heke tu berdewam dehê binivî. Yani nivisna te gelek şema baştir e. Xwe li Ewropa ceze bûn. Dehê û tiştekî dijî hindek gelekî ten jî ew Seydo Ehsen got jî melel bû şûlî çê epoyê me eks e. Û delîl jî ev e 12 sal wê heke 13 sal dijî mel meleba dûkê de jê tê. Ne melel karê te de yani qezime ku tu werzişê dikey Tu cuda biçî cihekî dî ne her di vêrê de bikey. Ez derdikevim. Qezdim ev e. Ne bira heke te heş ne qezdim te gelek heş karê xwe kî ber hindî te berdewamiya pê de. Heke min heş karê xwe neket berdewamî neşit pê bide. Bo nimûne mesela Seyda Şivan heke heş karê xwe nede neşit bite mîdyê kar û berdewamî de sekir yani neşit neşit. Yani tiştekî bite tiştekî dî heke bijin. Kak Qadir em dimahîk pisyar tekin. Amûjgariya te bo wan yaneyên dî ew ên neşên Kadirekî wekî te dirust bikin ku sexbêriya yarîgehê biket. Xwedê ez amojgeriya xwe deme hemiya yê şehade nebît bila kar neket. Mixabin e melebê tu milyon dolara danî êkî bînî ji kolana bînî ez ber vêrê şûlê zîraet nehemî neyke. Melebê daim el xudar melebê gelek şûlê tu xwê teyn ji zîraetê ferq e ne mesela dêm dirim û diçim an dê kîmya kem diçim ne. Melebê divêt ez zanim çende çende dirim û dê çend santîm mînin û dê li zivistana, havîna, bihar her êkî bilindayiya frîzî werzê xwe heye. Naçê bît mesela nika biharê heke tu dirî bey lebê sê roja jî û tu nedirî ev heta bite leb dê santîm û nîv heta du santîma zêde bin. Yarîgeh dê dê bo le'bî ev zehmet bît. Çi her êkî divê şehadet tişek hebîtin û û ya dî jî xibre wekî dibêjin. Yanî stafeke şareza bi xwe dirust bikin. Hema ev e. Gelek spas bo te. Mamosta Ehsan Dumay amojgariya te. Belê zêdebarî axivît ka Qadirî gotî ez ji seda sed gerî me bes pêtivî mesela bo nimûne madem ka Qadirî bawername heye pêtivî ew yane bên bi xwendeka firê kene defî bi xwe şarezayî yanî şarezayî wergirin di vî warî de yanî çi arîşe jî tê de nîne û ez bawer dikim jî heke vê gavê yana Zaxo an yana Akirê an yana ka wekî Hewlêrê daxwaz biket ku Kak Qadir pişte wê dişit muhazara de tawan kesa vî karî dikin û dişit ew dişit vî karî ket. Amojgarî min bo wan ew werziş dikin bi rastî. Her yek ji me wextê werziş ket ez me dîf îmkaniyatê xwe biket. Gelek cara yekî hey meselen zêde îmkaniyatê xwe diket. Bo nimûne weznî wî nî baş nîne diçît meselen feqlê giran raketin. Şiorê pê naketin. Piştî fetreka dirêj dê berê xwe deyê hindek xeletî di leşî wî de çibû. Milekî mezin bû, milekî wî dî hate xar. An tesîr geşne geştê tuşên gavtirin an feqeratê wî. Kartêkirin vê ket. Ji ber hindê jî pêtivî her kesekê ji me ev ê werzişê diket dîf îmkaniyatê xwe biket. Yani bo yekî wekî min mesela bo nimûne lazim e ez bizam ka îmkaniyatê min çi ne û daîma tu zêde îmkaniyatê xwe nekî çunkî dibêje te tu çend werzişê bikî naçî bî tu du saeta pêvetir rojane werzişê bikî. Xirab e. Yani heke tu çendê berdewamî çend heş werzişê bikî û naçî bi tu werzişê bikî sibayî ew werziş kartêkirinê ser xêzana te jî biketin, ser mala te jî biketin. Ser karê te jî biketin. Sibayê tu neşî meselen qîtekî bo mala xwe bihejin. Ji ber hindê jî amojgariya min ew e ku her kişi me dîf îmkaniyatê xwe werzişê biket. Zor spas. Mamosta gelek gelek spas bo te ku tu evrike mêvanê me boy û dubare jî dê bêjim bo min ez wek pêşkêşkarê bernameyê ked û werziş bo min cihê serbilindî ye ku evrike mîdyakarekê parêzgeha Duhokê û Pêşkêşkarê çendîn bernameyê mêvanê min boy. Gelek spas. Gelek spas bo her duka. Gelek spas. Belê bînerê ji berî em bernameyê xwe bi dûmahîk bînîn. Em spasiya Sport Time û Arî Sport û Duhok Sport keyn û xwaringeha Aras keyn û gelek gelek harîkar in. Her destpêka bernameyê ta nuke harîkariya me kiriye. Belê bînerên ji heta bernameyekê dî û xelekeka dî û kedeka dî her bîne şad û bextewer.